Digel hatina salanî 2017 û hatina sala 2016 welatiyên bajarê Duhokê dibêjin li sala 2016 de me gelek nexweşî dîtin û sala qeyrana bû li vî welatê û hikûmeta herêmê jî di karê xwe de ya serkeftî nebû neşiya vî xelkî ji qeyrana qurtal biket û ji hemî qeyrana dijwartir şerê dijî Daiş bû û herwesa qeyrana darayî ku bûbû egerê têkçûna rewşa welatiyan. Salê 2016 serê salekî qeyranawî bû bi nisbetî Kurdistan û serhildanî Daiş û şehîdbûnî polê pêşmergeyî bi emekî em welat e. 2016 yanî hemî hemî wara ve nexweşî bûn. Satan ev qeyranê ser miletê me dihatîn nisbet bê mûçeyê xelkê me ev sal e ev zistana hatî heta vê gavê bermîlekê gazê neda xelkî. 2016 rastî saleka qeyran tê de hebû bes pa heta hedekî şol rêve çal hemdulillah. Bav xelkê hemî pêwîstî mûçe ye bara pitir. Yanî daîmen mûçe texîr bû xelkek û bêazadiya wê li vê ve mişkilayê li wê re bû. Derbareyê salanî 2017 jî welatiyên bajarê Duhokê dixwazin salanî destpêka bi dimhayî înana qeyrana bîtin û careka dî rewşa welatiyan baş bibîte ve û qeyrana darayî ya niha bûye nexweşiyek giran bo vî xelkî bi dimahî bihêt. Înşallah salê 2017 salê serbestî û azadî Kurdistan dibe rizgar demîn li qeyranî aborî. İnşallah em umêdewarîn 2017 yani saleka xweşiyê bî ser miletê me de bête xwarê û ya erzaniyê. Em bêjin înşallah 2017 saleka bi rehmê bît ya xweşiyê bît ya pêkve jiyanê bît ya harîkariyê bît û çawê çawê wa camêran feqîr û jara gelek feqîr û jarê te înşallah ev sala 2017 dê bîte xweştirîn sal di nav wa sala de înşallah. Sala 2017 bîte saleka xweşiyê û aramiyê wekî dibêjin serî cîhanê xwe rê taybetî taybetî Kurdistanê înşallah mûçe dirist bin û xelkek jiyana xwe xweş bît înşallah. Sala 2016 bi sala qeyrana li vî welatî hate nasîn. Di vê salê de qeyranê digote qeyranê cihê min bike û li gorey bûçûna welatiyan hikûmeta herêmê jî di karê xwe de ya serkeftî nebû, belkû qeyran dijwartir lê kiribûne. Piştî birîna mûçeyê fermanberan daxwaz dikin salanî sala bi dimahî înana qeyrana bîtin.